Silav û hurmet gelî hevalên heja ji we re hûn çawa nin, rewşa we baş e, hêvîdar im ku baş be, belê ji ber şert û mercên pandemiyê jiyana me hemiya angorî dilê me naçe. Rast e nexweşî gelek hezkiriyê me ji destê me ji hev qetandin, ya me xwe jî jin baba min ew jî ji ber nexweşiya koronayê çû ser dilovaniya xwe. Belê min zev hicê dikir, ew jî şûna ciya me girt. Dayika min ez gelek çûçik bûm ew çû ser dilovaniya xwe. Jin baba min ji me re dêtî kir heta roja îro. Tinebûna dayika min nîşanî nekir. Sed rehmet lê be. Ez zev gelek berxwe ketim ji bo wê. Lê gelek yanî naskiriyê me jî çûn ser dilovaniya xwe ji ber vê nexweşiyê. Ez rehmetê dixwazim ji hemişkara. Lê ev nexweşîke gelek zor û zehmet bûye. Min texmîn nedikir ew qas berdewam bike. Bawerim we jî texmîn nedikir ew qas ku zemanekî dûr û dirêj berdewam bike. Lê em çi bikin? Em ê berxwe bidin. Hezkiriyên we jî vê rêyê de çûbûne ser dilovaniya xwe, ez wan re jî rehmetê dixwazim. Ev pêvajok e gelek zor û zehmet bû. Dem dem karê me kete xeteriyê, dem dem me jî gelek pirsgirêk dîtin ji ber vê pandemiyê. Ez hêvîdar im îro şûnde baş be, îro şûnde êdî ber bi xelasbûnê here. Em jiyana xwe mîna berê şewgeş derve û herin bigerin û malbatê xwe û hezkiriyê xwe ziyaret bikin. Yanî em hemû hêviya vê hêviyê danin. Lê ez bawerim ev nexweşî êdî hatiye merheleke ku hêdî hêdî êdî yê paş ve here. Xwe baş bin herin. Ez jî heta firsetê bibînim ez dîsa ez ê werim ser pelê de parvekirina bikim rojane. Dîsa divêm silav û hurmet ji we hemişkara. Xwe baş bin herin. Dem baş bibînin xêr û xweşiyê.